Careke din silav û gulav ji navenda Radyo Bûyer FM guhdar û temaşevanên me wekî me da diyarkirin mijara me dê buhabûna dermanan be nirxê dermanan ku li herêmê herêma me taybet em bêjin bûye barek li ser pişta hevwelatiyan. Ji bona gengeşeya vê mijarê em ê têkiliyê li gel birêz Rojîn Ehmed berdevka Komîteya Tenduristiyê bikin li Qamişlo niha li deriya xeta telefonê jî li gel min e. Roj baş siba te bi xêr be. Belê birêz Rojîn siba te bi xêr. Birêz Rojîn tu dengê me dibihîzi? Alo. Belê roj baş em dengê te dibihîzin. Roj baş. Belê. Kemka roj baş. Sedemên buhabûna dermanan destpêkê em ji we nas bikin, bilindbûna nirxê dermanan de di vê demê de sedemên wê çi ne? Deng taze nayê bes sedema buhabûna dermana weke ku hûn dizanin rastî rewşa Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî ev bû çend sal rewşa ku tê re derbas dibê dorpêçkirina ser hatkirin binya wê ya tehtî ku tiştek tune me yê ev bû çend sal serê çend sala şer û dorpêçkirin tenduristî jî behra xwe ji vê tevleviya çêbûyî hebû yanî em bijin ser erdê Sedemek jî nederbaskirina em bijin girtina deriyê sînora bû, nepeydakirina dermana di rê cûr bi cûr re ev em bijin mistewdeat dermanê xwe tênin. Yanî hin bû hincet ji wa sedemek û her kes her debwek kurî xwe karê tesîra jî dênê em bêjin sedema dawî de jî ev Em bêjin biryara Qeysera ku derketî, bihabûna dolara, ev rewşa aboriya ku em hemû tê re derbas dibin jî yanî hir kir gelekî zêdetir bû. Sedema wêna jî bi rastî û em hincet hinekî yanî nepeydakirin ew girtina deriyê sînor jî sedemek sereke ye. Û dibê sedemek jî ev ticar dermana biha dikin. Û roj bi roj bihabûna dolar jî teban ferqê diderxin ji mila welatiya em bêjin ji milat teban dem û biha dikin nisbe xwe tavêjin ser heta dikê em bêjin dermansaza ew jî nûka difiroşin milat. Yanî ev dibe sedemek gelekî mezin heta diçe navbera dermansazekî di êdî de jî ferq heye. Yê dermanekî em bêjin peyda nabe di rê cuda re me aniya. Yanî ev bi hincet ku ev derman biha dikê welatiya. Baş e, çima em bêjin cudahî di navbera her dermanxaneyê ji ya din heye, çima ev yek heye? Ji ber dirê ku tê re tênin her deb û wek dirê kêr tênin. Yanî hinek jî deriyê Sûnê re tênin, Sêmalka re tênin. Ew jî nisba em bêjin ji wî alî ve dema tênin başûrê dema tê deriyê Sêmalka re başûrê Kurdistanê wî alî em dibêjin gumrik li wî milî heye. Zaten milî vî alî gumrik nîne. Li wî alî gumrik davêjin ser ew jî biha tê. Dema tê virin dermanin hene taybet in peyda nabe yan jî di rêya Şamê re tên, di rêya Helebê re tên, di rêyê Tehrîb re tên. Heta digihê dermansaz her dermansazekî gorî xwe nisba xwe kiriya xwe tavêje ser bi vî rengî yanî rastî tu nikarî pîşiyayê bigirê. Belê. Birêz Rojîn ji xwe me bêjin gazin jî ji bona me hatine di derbarê buhabûna dermanan jî her wiha me re rapirsînek jî amade kiriye em ê bi hev re lê guhdarî bikin û piştre vedigerin. Niha esarê edwiyê bi rastî jî biha ne. Niha hiceta heyî jî ji ber rê girtîne yan hinek ciha jî heger derman derbas bibe ew gumrik heye gumrikê didin ji bo vê yekê demê derbasî bajara dibe jî biha tê dayîn her seydeliyekî Serê wê nakê muxtelîf nijêdî nakê. Ji bo vê yekê tefawut di esara de heye bi rastî jî. Wekî dî jî niha em di rewşekî nexweşiya korona de jiyan dikin. Bi rastî jî ev nakê yanî yanî milet feqîr e pir derman jî gerek e. Bêhtirî xwe vîtamîn wan heger her kesekî herê cihekî em bêjin ji meşfekî an jî herê tehlîlekî bigirê an jî cem dixtorekî muayenekî re jî pir pir pere tê xwarin. Ha her dixtorekî jî muayena wî nake şikilek e. Ha ji hezarî 2000 derbasî 5000 a bûye. Hinek ciha em bêjin ê 8000 a bûye. Ê mexberê jî tehlîl li gorî ku tehlîlê ku tu bigirê bi rastî jî esar gelek buhan e. Niha hinek dixtor ê ku dibin ê ku biryarê rêveberiya xweser de hinek biryara pêk tînin hene ne ku tune ne. Lê bêhtirî xwe ê ku biryara pêk nayînin baha didin û xelk jî ji xwe muhtac e bi rastî. Gelek xelk niha feqîr in nikarin derman jî ji xwe bikin yan jî nikarin berê xwe bidin dixtoran jî. Gerek cihekî muraqebê hebe ana muraqebê Hinek cara tê kirin ama ne li ser giştî yê. Heger muraqebe jî hebe li ser es'ara wan a kê bi taybet em bêjin seydeliya wê hinekî kêm zêde tewaznek di milê em bêjin di es'ara de wê çêbibê. Niha bi nisbê ji dermana re yanî gelkî buha bûnin. Di tedrukê de kê jî dermana wan dikir dibêje dolar buha bûnin ser vî esasî ew jî derman buha bûnin li gelek Heta gelek derman henin jî li vê dekê dibêje peyda nabin ji ber ku nayên bi daet nayê û esarê misteşfeyata jî û emeliyata û heta eyadê dektora jî bilind kirinin. Li ser vî milet yanî gelkî giran tê em bi hêvî in ku pişkî jê daxînin. Emeliyat û kiriya misteşfeyata û mexabira jî li ser esasê bilindbûna dolara ew jî gelekî buha kirinin. Derman hemû bihana meseleyê kiraçê ta xwe dikirê gelekî dikelifê û carna jî peyda jî nabin got peyda jî bin dû bil lê dixin gelkî bihana zêdeyî qewetiya qeweta yekê yek bikirê. Û tehalîl jî yek çê tehalîlkê çê dike ew jî gelekî bihana, sûre dibin gelkî bihana, muayinê textora gelkî bihana yanî wela gelekî zehmet çêbûya û piçekî li ser vê çîkê pirsî bana serê sekinî ba baş bû û yanî gelekî gelekî derman bihana û carna jê jî derman nême peyda jî nabin. Wala bi nisbê ji esarê dermana re gelekî buha bûye û gelekî zehmet bûye ser xelkê xasen ê ku nexweş ku di dol mala va de be û dermana her tim vedixwe û yanî her seydeliyek bûye seer bi kêfa xwe dide û ferqa wê nav seydeliya din bî ku 500 werqe û 1000 werqe û tu nizanin bê çima û xasen reqabet jî ser wa ebeden nemaye. Eme bi nisbet ji emeliyata re û Tehalîlê tehalîla re ew jî gelekî es'arê wana buha bûye. Ew jî gişt destê dixtora de ye teban û nisba mezin dixtor distîne. Bi rastî buhayê dermanan gelekî bilind bûye, taybet ji bajarê ku ez jê li Qamişloyê. Ji dil ji alî desteya tenduristiyê ve, komîteya tenduristiyê ve, kesê bi karê tenduristiyê ve têkildar, çavdêriyeke ji dil Li ser derman xaneyan, li ser dermançêkeran, dermansazan bi xwe nîne. Tu herê dermanxaneyekê tu bibînî dermanek li wir bi hev qas perê sorî ne. Li cîkî dî bêtirî wir e, cîkî din kêmtirî wir e. Ev jî dide xuyakirin ku çiqasî karê çavdêriya tenduristiyê lewaz e. Nikarê kontrol bikî sûkê. Ji xwe ev nirx gelek bandorê dike, ev buhabûn gelek bandorê li kesê ku dixwaze ji êşan xelas bibe. Pirsgirêkeke bi rastî di dema me îro de ku em nikarin buhayê dermanan kontrol bikin. Zehmetiya gelek bi taybet kesên hejar, kesên feqîr li Qamişloyê gelek zehmetiyan distînin, digirin ji vî alî de. Gelek derman jî kêm peyda ne bi rastî. Tu diçê deverna tu dibînî têkilî bi cihna re xweş heye yan jî ji alîna taybet re jê re tê ji aliyê bazirganan ve hin bazirgan hene ji xwe va dermana em jê re dibêjin keysbaz dike, îhtîkar dike. Ev îhtîkarkirin tadeyê û zirareke mezin li gel dike, li kesên nexweş dike, li nexweşxaneyan dike. Helbet para nexweşxaneyan de jî di vê meseleyê de heye ku her ew al ji va aliya de her kêm mane, alîkariyê nadin gel, her tiştê wa bihane û û yanî yekî ku ku herê nexweşxaneyekê wekî ku çûye em jê re bibêjin cem qesaba em çûne goştbirekê yanî an jî meslexekê ku kesek herê bêrîkî vala bêrîkî wî tişî hemî vala bibin li wî nexweşxaneyê an jî li wê dermanxaneyê. Belê guhdar û şopînerên Radyo Bûyerê FM me birêz Rojîn ji xwe me bi hev re li gilî û gazinên hevwelatiyan jî guhdarî kir. Yek ji wan gazinan jî ew bû ji xwe destpêkê zê bersiva te jî ji bona wan nas bikim. Ev fikra sipasiya ku ji aliyê bazirganên dermanan ve heye. Ku car caran ji nifşkê ve em dibînin ku derman qut dibe û bi nirxekî buha li dermanxaneyek din em bêjin tê firotin. Bersiva we ji bo wan çi ye? Ez ê vê bêjim, yanî ev bû demek dirêj bi rastî. Şopandina tenduristî heye ne ku nîne. Di milekî ve yekîtî nebin arîkar, ev yek jî. Komîteyê şopandinê li ser asta kantona Qamişlo dikarim bêjim du mudîriyat hene, her du mudîrî jî komîteyê şopandinê tê de hene. Kêleka wê ne nahiye hene. Komîteyê tenduristî di hemû nahiye de û 27 belde ne tê de hene. Komîtek hevbeş ji yekîtiya ji komîteyê nahiye û belde û mudîriyata şopandin û çavdêriyê dike. Bi rastî ji milê yekîtiya ve zêde alîkarî nîne, him parastina dermansaza tê kirin, nabine alîkar bi va komîteyê şopandinê re. Wekî dî komîteyê şopandinê tenê jî nikarin. Dema welatî kêmayîkê li deverekê nebînin, negihênine va komîteyê şopandinê, komîteyê şopandin bi serê xwe jî bi rastî wê zêde nikaribin ti alîkarî bikin. Ema li kêleka wêna dema me dît gelekî bihabûna derman taybet ez ê bêjim. Belê. Yanî gelekî ferq û cudayî heye. Hinceta nam dengê welatî ya jî kir rast îhtîkar çêdibê. Him dermansaz ji xwe re îhtîkar dikin, ticar ji xwe re dihêlin. Yanî him dolar dikin meselê de. Ji ber wê jî yanî pêşîniyar hatin kirin ji bo Bakur û Rojhilatê Sûrî zaten niha debo giştî ava dike ji bo vê meselê karibê ji koka wê de çareser bike. Hincetê deb wa nemîne. Yanî bêjin em bêjin em bi hebûna dolara an em rê cuda re têne. Yanî em debok Rêveberiya Xweser Desteya Tenduristî Bakur Rojhilatê Sûrî debok taybet ji bo vê tiştê hezirî wê hene û heziriya dike jî demek belkî nabêjim gelekî dûr de wê ew debo bikeve fealiyetê de êdî hinekî hakimiyet yê zêde zêde hakimiyeta Rêveberiya Xweser ew Desteya Tenduristî ser bihabûna derman çêbibe. Kêleka wê de jî niha li bajarê Qamişlo em bêjin seydelîk merkezî hene. Yanî esarê wê derveyê esarê ve dermansazê dî ne. Gereke welatî jî hinekî berê xwe bidine wê ne. Wekî dî gazindê milet rastî ji esarê emeliyata û Ji xwe me behsa wan bikin birêz Rojîn. Em ê her yek behsa wan her yek ku pirsek wê taybet jî heye. Ez dixwazim vê nas bikim nirxê ku li ser derman hatiye tomarkirin ne wek ku nirxê ku pê tê firotin. Sedem çi ye di vir de? Ew na ez demek ji te re bêjim dema debo tênê nisbeke deboyê heye. Dema heta digihê dermansaza ew feydeke wê hebû. Berê 25 bû niha zêde bûwa. Gereka li her dermansazekî eynî si'r, eynî biha werê firotin. Hinek jê hinceta dikin dibê me derman tehrîb aniye, me cuda aniye. Ev jî gereka welatî xwe bêdeng neke. Dema ez çim derman cem seydelîkê dermanekî tênim li ya dîtirkê ferq heye gereka ez dengê xwe xwe bêdeng nekim, ez dengê xwe bigihênim. Ev komîteyê şopandinê, ev mudîriyat, ev li bajara hene karin werin bibin arîkar. Bes mişkile di ku derkeve in welatî jî nabin arîkar. Ji kêleka wê de jî niha nexweşxaneyê taybet yanî nîzam daxilî em bêjin nîzamê wehdata heye. Ne her kesek bi serê xwe dikarê heqê emeliyatê bistînê, heqdesa textor bistînê, derman her tişt cuda cuda tê de hatiye diyarkirin. Gereke çi welatiyê derbasî çi nexweşxaneyê bû dema bixwaze derkeve Fatora xwe bixwazî. Dema fatora nebê mena tu tiştek şaş heye. Gereka li ser heqê xwe xwe bêdeng nehêlî. Welatî jî nabin arîkar. Yanî çavdêrî jî mesela çavdêriyê jî rojane rojane şopandina her kesî jî nikarin derfetê wan nîne. Kêleka wê de jî bi rastî komîteyê şopandinê me xwestiye em xwe jî zêde bikin. Bes hêviya me ew e ji welatiya jî dema şaştîk li deverekê dîtin Yanî ez xwe çûme nexweşxaneyê taybet, bi rastî ferq û cudayî gelek heye, bes gerek e dema ez derbas bim nexweşxaneyê tiştê wê hemû ne diyar bin, fatorayê ne nîzamî bê, ez jî berê xwe bidim navenda tenduristî da werin ser bisekinin. Belê. Û gelek tiştê wilo çêbûne, çend welatî hatiye gilê xwe kiriye, bi rastî heqê wa jî li wa vegereye. Baş e, birêz Rojîn, wekû Desteya Tenduristiyê hûn çi der çi derheqê van kesan de em bêjin biryaran distînin ta ku ev lîsk bisekine? Bi rastî ceza hatina ji xwe xeramet jî heye û wekî Tirkiyê jî biryarin hebûn hinek nexweşxane werine sekinandin jî yanî belkî we dît berî demekê de jî bi rastî sedema wê ev bû yanî belkî hinek tiştine cuda cuda hatine gotin ne wilo bû yanî dema nexweşxanek bê an dermansazek bê yanî bi rastî kêmayiyê di milê welatiya de bike û îsbatek hebe cedî ser tê sekinandin yanî hesab ew kes divê hesabê xwe bide. Bes hêviya me ew e welatî jî bibin arîkar, xwe bêdeng nehêlin. Ne hemû tişt meseleta dolar biha bû wela her tişt gorî wê ye. Ne her tişt gorî keyfa va cihê ha ye yanî. Yanî wa jî îstiqlal kiriye yanî rastî yanî milet gelkî perîşan bû. Baş welatî gazinan ji muayeneyên bijîşkan dikin dibêjin pir bilind e û wekî hûn tev dijî em dizanin ku xelk feqîr û destteng in. Bersiva we ji bo vê babetê çi ye birêz Rojîn? Muayeneyê tixtora jî ew jî dema dema talî ji rewşa aborî hate guhertin muayeneyê tixtora jî hatin diyarkirin. Ew jî em divegerin nuqta şopandinê. Dema welatî derbasî cem tixtorekî bû muayenayê bihaya gereka gorî wê neçî. Meyzênê tesîra resmî çi ye? Çi hatiye diyarkirin ji navbera Yekîtî û Desteya Tenduristî de gerek ku ser wê bimeşî. Dema tixtor ser nemeşî bila herê navendê tenduristî gilê vî vî kesê ha bike yanî. Ne her kes ser tesîriyê dimeşê hinek gorî keyfa xwe dimeşin. Bes ema komîteya şopandinê dema kes newê xeber nedê yanî car cara wê derkevin wê bibînin ne wilo we. Tena xwe jî nikarin yanî bibînin hemû tiştî nagihin pê ve bibînin. Gereka welatî bi xwe bêdeng nehêlin. Ev tişt hemû diyar in. Sîstema wê, resmiyeta wê heye. Bes ema welatî hegerê nizanibin ez bi hêvî me yanî kesê ku dengê me dike yanî meyinatê textora, nîzamê wehdata ya emeliyata, heqdeza textora, behayê dermana her tişt diyar e. Gerek dema welatî dît ferq heye berê xwe bidê va navenda û xeberê bidê. Nirxê tehlîlan birêz Rojîn kî destnîşan dike rola Desteya Tenduristiyê di vî alî de çi ye? Yanî eyn behayê tehlîla, behayê sûreta, em bêjin muayinata giştî hate diyarkirin bi alîkariya Yekîtiyê va beşa Desteya Tenduristî û fermiyeta wê hate derxistin. Nexweşxane ji xwe me got em ê pirsa wê jî bikin. Tehekumê bi nirxê emeliyatan dikin, bi nirxekî buha emeliyatên xwe çêdike. Mekanîzmeya heqdest û pereyên ku nexweşxane bistîne gerek çawa be di nerîna we de? Ew jî hatiye diyarkirin. Ew jî hatiye diyarkirin dema tu derbas bibê nexweşxaneyê, tu derbasî îsafê bê tê çiqasî bidê hatiye diyarkirin. Heqdeza textor çiqasa nîzamê wehdate hatiye diyarkirin. Razana te di vê nexweşxaneyê de çiqasa hatiye diyarkirin. Xizmeta ev nexweşxane ji vî welatî re bidê jî hatiye diyarkirin. Yanî bes çi çêdibê dema welatî derbas dibe ez nexweşekî xwe dibim emeliyat dikim. Welayî bêjim ev qas meblexek ji te dixwazim ez ê bidim û ez ê derkevim. Temam ka ez fatora xwe bixwazim. Dema fatore da te gorî wêna tu karî ser wêna jî hesab ji wa bixwazî. Yanî ji ber her tişt diyar e bes exlebê nexweşxana fatorê xwe çênakin yên ji ber îstiglal dikin û bi rastî her yekê cuda cuda jî distîn. Baş e, derman ji ku derê tê birêz Rojîn û jêderê dermanan yên tenduristî saxlem in gelo? Dermanê ku tê di rêya hin di rêya Şamê re tê, hin di rêya Helebê re tê, hin di rêya Deriyê Sêmalka re tê bi rastî. Ev cihên fermî ne. Yanî heger belkî dermanên hene taybet peyda nabin carna di rêya ne tehrîr re em bêjin tên. Bes wekî Tirkî di va deriyê ha re tê. Ez di dawiyê de vê pirsê ji te bikim. Projeyên Desteya Tenduristiyê ji bo ku ev pirsgirêk bi dawî bibe, Mînak ke em bibêjin mexberên girêdayî we çêbibin yan jî dermanxaneyên we hebin ta ku hinekî wekhevî di aliyê heqdest û firotuna dermanan de çêbibe. Ji bo vêna min ji te re belkî anî ser ziman jî debwa giştî Desteya Tenduristî Bakur û Rojhilatî haziriyê wê ji bo vê tiştê re hene. Ev debo wê bibe çareseriya nirxên dermana yanî her kes gorî wê. Bênê pêk bênê û wekî dî jî bi rastî Saydeliye Merkezî projekî me wilo hebû dema yanî ev rewşê serê kaniye wa derketin ew hate sekinandin. Mexber pêşiya rewşa korona ev projek Desteya Tenduristî hebû li bajarê Qamişlo taybet mexberek giştî werê avakirin ji bo esarê tehalîla em bêjin tewhîdkirina wê ne. Yanî ji bo rewşa korona jî ew jî hatibû sekinandin. Yanî dema pêş de ev proje hene. Gelek spas birêz Rojîn Ehmed. Di dawiyê de em dixwazin gotinek dawî ji te bibîzin. Nameya we ji bona hevwelatiyan hûn çi dibêjin? Hêviya me ew e welatî jî me re bibin erîker. Bi rastî Desteya Tenduristî û Komîtê xwe yê Şopandinê tenê nikarin bibin bersiv. Bes em erîker in. Em hêviya me ew e çi kêmayiya li ku deverê hebe Bigihên Komîteyê Şopandinê, bigihên navendên tenduristî deqan em karibin ser bisekinin. Gelek spas Birêz Rojîn Ehmed, Berdevka Komîteya Tenduristiyê li Qamişloyê bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM li piştî vê naverê li bendî me bin, xeleka xwe li gel we berdewam dikin.